9 Taksim 2019 tarihi. Partiyen opozisyonu yenle Türkiye rexneyin xu yenle sar hükümete zêde dikin û radgihînin ku ji pirsgirêkên siyasî heta êranborî, ji dadweriyê heta demokrasiyê û di hemû warên jiyana civakî de pirsgirêk her diçin kûrtir û zêdetir dibin. Loma jî daxwaza hilbijartinên pêşwext dikin. Akademisyen û polîtolog Cuma Çiçek sedemên ku hilbijartinên pêşwextkirina Rojava Tirkiyeyê bi qeyrana rejîmê ve girêdayî zêdebûyîna pirsgirêkên siyasî, kûrbûyîna qeyrana aborî û ji nav AK Partiyê derketina du partiyên nû dibîne. Çiçek dîne ziman ku li gel bandora her du partiyên nû Partiya Paşerojê û Partiya Demokrasî û Pêşketinê û dîsa polîtîkayên siyasî yên li ser pirsa Kurd dê di encamdayîna hilbijartinan de diyar kerbin. Heger mirov bêje sê faktörên esasî çi ne ku ez bêjim bandor hilbijartinê kirine yekemîn aboriye. Yani heger aboriye welat yani hüküm aboriye ez bêjim insanan dibin banê hikûmetekê de baş be gelek insan ez bêjim piştgiriya hikûmetê dikin û ev dewam dike. Di hilbijartina herêmî de me vê yekê dît yani bi alîkariya HDP, CHP li İstanbul, li İzmir, li Ankara, li Antalya, li bajarê mezin ez bêjim şahedariyan bi dest xist. Velhasıl taybeti politika ittifakıya HDP ve tesir bavaka geçti li siyasete bikil Türkiye. Ji ber vê yekî meselaya Kurd politikayên heyî taybetiye politika ser şiddeti ve bebe faktora sêmîn di hilbijartinê de. Li gor lêkolînên ku ji aliyê kompanyayên anketan ve hatine kirin û ragihandin bi derketina Partiya Pêşerojê û Deva dengên AK Partî da ketine derdora ji sedî siyan. Lêrayedarên hikûmetê jî tînin ziman ku ew agahî rast nînin û li gor lêkolînên wan piştgiriya civakê ji bo AK Partî zêdetir bûye. Parlamenterê Partiya Demokratîk a Gelan HDP Necdet İpekgül jî radgîne ku hikûmet polîtîkayên ewlehî û tundrew zêde dike da ku civakê dibin kontrola xwe de bihêle û wan polîtîkayan jî hikûmetê tengav kiriye. İpekgül tîne ziman ku êrişkirina bi ser HDP opozisyonê da jî wek takerêbaz maye di destê desthilatdariya heyî ya li Tirkiyeyê de. İnsanê bitirse tirsê dide. Hizbê bitirse tirsê dide. Bana ketine tengasî ki pir mezin. Tenê çi heye dibêjin ki em nava gel de tirsekî wiha bikin ki belkî dengê me zêde bibe. Bi sê va dipirsin. Çima insan aborî de perîşan bûne, tenduristî de perîşan bûne, perwerdeî de perîşan bûne. Gelek kes karê xwe şûne. Gelek kes îdî nikare xebatê bike. Em bêjin gelek kes esnaf û îdî nikare dukana xwe veke, kilît lê xistine. Gel çıka jwan çe dûr dibe û baweriya gel jwara nema. Partiyên opozisyonê tînin ziman ku Tirkiye hatiye asteka ku hikûmet nikare bi rêva bibe û serokê Partiya Komarî a Gel CHP Kemal Kılıçdaroğlu dibêje biryara hilbijartineka pêşwext bi destê partiyên desthilatdar dikare bê dayîn. Partiyên desthilatdar AK Parti û MHP jî radgînin ku pêwîstî bi hilbijartineka pêşwext nîne û dê li Tirkiyeyê hilbijartin di sala 2023 da bê kirin. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbakır.